Li gundewarê Şamê hêzên rejîmê bajarokê Bêt Sehem bi moşekekî zemîn zemîn armanc kirin û di encamê de sivîlekî jiyana xwe ji dest da û hejmarek birîndar ketin. Her wiha firokeyên rejîmê kampa Xanê Şêx bi pênc êrîşên asîmanî topbaran kirin û hate zanîn ku nexweşxaneya Ziyad El Bîqaî hate wêrankirin û hejmarek bijîşk birîndar ketin. Di heman demê de firokeyên rejîmê bajarokên Se'se û Şeb'a û Hebbariye topbaran kirin û li wir jî hejmarek sivîl birîndar ketin. Li Helebê pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de li Kevîka El Uwêce derketin holê û hate diyarkirin ku neh ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wiha Artêşa Azad bersiva hewldana derbasbûna hêzên rejîmê li taxa El Birêj dan. Hevdem pevçûn di navbera her du aliyan de li taxa Şêx Necar jî rû dan. Di heman demê de firokeyên rejîmê taxa El Heyderiyê tobaran kirin bê ku ti encam hebin. Li gundewarê Idlibê pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de li derdora bajarê Erîha derketin holê û hate zanîn ku hejmarek leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wiha pevçûnên tund di navbera her du aliyan de li derdora leşkergeha Wadi Dêf qewimî. Di heman demê de hêzên rejîmê taxên bajarê Me'eret Ne'man topbaran kirin û di encamê de sivîlekî jiyana xwe ji dest da. Li gundewarê Hemsê pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de li Cebheya El Heyaliyê. Her wiha hêzên rejîmê bajarê El Holê û gundê Kisîn bi avêştok û çekê giran topbaran kirin. Di heman demê de firokeyên rejîmê bajarê El Ristim bi du bermîlê teqîner topbaran kirin û hate zanîn ku gelek ziyanên madî çêbûn.